شاپمنی مهوان عزیز گلمه برومت اون همون خیر هاتن برنامه یا جشن زمان کردی و که اون زانن ایرو 15 گلان جشن زمان کردیه نمر جلدت بدرخان 1932 لشامه کوار هاوار دره خزمی هاوار گلی کرد امجی ویروژا پیروز وکی جشن بکارتینن پیروز دکن نهاجی ام وک پلاتفورم ما کدو دموکراسیا سیر بی بن سیوان اویده ام گهاد نهر و جشن پیروز ام پیروز بکن bu dağıyani ki eme hestefa benim zaman nahajı hefseruka kumalaya butane brez çiçek polat dağıyani ama bu koyne disa hun hemun khair hatın ser çevat. Ji şapameniyu raya giştire. İro pozdaya gulane cejna zamane kurdiye. Du pozdaya gulane 1932 anda di peşengiya Revşenbîr û Zimanzanê Kurd Mir Celadet Ali Bedirxan û hevalê wî de kuwara hevarê li bajarê Şamê bi tîpên latînî dest bi weşanê kir. Di hejmara yekemîna kuwara hevarê de ev sernivîs û hatibû nivîsin. Hawar dengê zanînê ye. Zanın xwenasın e. Xwenasın jî ji me ra rêya felat û xweşiyê de vedike. Her kesen ku xwe nas dikin, dikarin xwe bidin naskirin. Hawara me berê her tiştî di heyîna zimanê me de bidin naskirin. Lewre ziman şertê heyînê de yê peşîne. Ji bo ku ev banga neteviya Mir Celadet Ali Bedirxan û hevalên wî were jiyîn û mayîn de bibe. Gelê Kurd di sala 2006 de 15 gulanê wekî roja cejna zimanê Kurdî îlan kir û her sal vê cejnê bi rihekî netevî pîroz dike. Em dizanin pirsgireke ku ji 100 salan zêdetir e weke pirsgireke Kurd tê benavkirin. O pirsgireka serekeya vî welatî ye. Di rastiya xwe de siyaset û polîtikayên dewletê yên bişawtin, zext, zor û pêkatiyan li ser çand, ziman û nasnameya Kurdî tên meşandin. Di sed sala 21 de în jî li ser 2 milyonan zarokên Kurd polîtikayên bişawtinê bi avayekî hovanê tên meşandin. Zimanê Tirkî û Tirkîtî li ser zarokên Kurd de tê ferskirin. 2 milyonan zarokên Kurd ji çand û zimanê xwe qut bûne. Bi zimanê Tirkî tên perwerdekirin. Li gorî peyman û pîvanên navneteveyî ev pêkanînên bişawtinê sûcên li dijî mirovahiyê ye. Gelê Kurd ji destpêka avabûna komara Tirkiyeyê heta vê demê bi helvest û nêzîkatiyên dewletê yên wekî bişawtin, înkar, tunekirin û tunehesibandinê rûbirû maye. û ji destpêka heta daviyê li hemberî van nêzîkatiyan nerazîbûnan xwe nîşan daye û heta niha ji tekoşîna xwe didomîne. Bêguman wekî hemû gelê neteviyên ji bo gelê Kurd jî paristina çand û zimanê xwe hemana pingehên û sereka yê tekoşînê ye. Di pingeha hemû tekoşînên neteweyî de daxwaza azadiya çand û ziman da heye. Di tekoşîna gelê Kurd de ji azadiya çand û zimanê Kurdî sedama sereke û pingehina tekoşînê ye. Veke hûn zanin li Tirkiyeyê ve demekî dirêj pêvajoya çareseriyê heye. Ziman stûna bingehîna neteveyan. Ziman mirovan dike mirov, neteveyan dike xwedî û nasname. Perwedehiya bi zimanê dayîkê xurtkirin û mayîndekirin û
ve stüna heye. Gelê Kurd de jiyanekê beyê ziman û nasname ku hemanen statûya siyasiya gelê Kurdin tucar nepejirîne. Heta ku ev daxwazên gelê Kurd pêk werin, de gelê Kurd ve tekoşîna xwe ya mafdar û devabinbiryar bidomîne. Bi van hest û romanan em bang li tevahiya gelê xwe dikin. Bi ruhê netevehiyê li çand ziman nasnameya xwe vedike. Bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bixwînin, bi Kurdî binivîsin, bi Kurdî bijin. Zimanê me rûmeta me ye, zimanê me nasnameya me ye, zimanê me hebûna me ye. 15